ببونەیە سالڤەگەرا 22یەمین ئاسەرهێڵدانا 12 ئادارەیە قامشلۆ یا 2004 لە هەرێما جزیر و کۆبانێ داخویانی هاتنداین. مجلسا باژارê قامشلۆ داخویانیەک لە ستادیۆما شەهیدên 12 ئادارێدا bi sedan ji şeniyên bajêr, nûnerên rêveberiya Xweser, rêxistin û tevgerên jinan, meclisa malbatên şehîdan, saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî û tîmên sporê di daxuyaniyê de amade bûn. Di daxuyaniyê de hata gotin ku îro salvegera 12 adarê ye, rojeke ku di bîra gelê Kurd û hemû gelên Sûriyê de hatiye nivîsandin. Di vê rojê de di sala 2004 de rejîma Beysê li bajarê Qamşlo sûcekî din li dijî gelê Kurd kir, bi guleyên zindî, êrişî sivîlên bêçek kir. Di encamê de bi dehan kes şehîd bûn, bi sedan kes jî birîndar bûn û hatin girtin. Meclisa Bajar û Gundewarê Amûdê jî daxuyaniyek li qada jina azad da. Daxuyanî bi amadebûna endam û rêveberên meclisê û saziyên civaka sivîl ji aliyê meclisê ve hate xwendin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku serhildana 12 adarê qonaxeke girîng di têkoşîna gelê Kurd de bû. Her wiha hate bibîrxistin ku gelê Kurd li hemberî alava şer a rejîmê rabû. Ji bo azadî û rûmeta xwe bi dehan şehîd û bi sedan birîndar da û bi hezaran hatin girtin. Di daxuyaniyê de banga diyaloga niştîmanî hate kirin ku bi sazkirina destûreke daîmî ku mafê hemû pêkhateyan misoger bike encam bibe. Bi heman bûneyê desteya ciwan û werzîşê û meclisa malbatên şehîdan a bajarê Kobanê jî daxuyanî dan. Daxuyaniya desteya ciwan û werzîşê li lîstikgeha Şehîd Bawir Agir hate dayîn û daxuyaniya meclisa malbatên şehîdan li qada jina azad hate dayîn. Di daxuyaniyan de hate gotin ku komploya ku hatibû pêkanîn ew li dijî gelê Kurd bû ku li Rojava hatil darxistin. Armanca komployê komkujiyeke mezin bû. Her wiha dayîna dijminatiya bêdawî di navbera gelan de bû. Her wiha hate diyarkirin ku serhildana Rojava bersiveke xurt ji bo wan aliyan ku gelê Kurd û tevgera azadiyê bi hevkariya rejîma Beysê tawanbar kire. Beriya her kesî gelê Kurd li hemberî rejîma Beysê serî hilda û bîngeha Rojava danî. Di dawiyê de bang li hikûmeta demkîya Sûriyê hate kirin ku nebe dûbareya rejîma Beysê û zihniyet û kiryarên wê li ser gelê Sûriyê ferz neke.